Pitirî 23,000 welatî li nahiya Batêlya ser bi qeza Sêmêlê ve xwecih in ku ji heşt komelge û 72 gundan pêk tên û bi tenê xezaneka avê li vê nahiyê heye û avê li ser malên vê nahiyê û komelgeha û gundên ser pê ve belav diket. Lê welatiyên wê gileyê ji ava vê xezanê dikin û dibêjin ya kevn e û aveka pîs dertêxît û ne tendurist e bo vexwarinê. Dev xezanayê dihatin çêkirinê ji sabbê. Heke tu biçî sehkê têk de kevze dîwarê tu yê. Taban ev mîkrobatê di nav de. Ev mîkrobate heger bên bêne nav gundî dê gelek saxlemî bêrewş bit. Gelek xelk dê nisax bit û çi mesrefê wisa lê naçit. Hema dê sîramîk bikin dê gele mişkîle hel bin. Welatiyekî jî ku pitir ji 20 salan ser vê xezanê kar dikir û niha xaneşîn e aşkera kir ku pêştir pitir girîngî paqijkirin û piştgirîna vê avê hate kirin lê di niha de çi girîngî û çavdan ser nîne. Li ber xebdê ev coha hemî bimanet ewê dibî vê gavê. Kevzê digirtî çiş ava pîsa. Çikî berê hingî ez li ser vê teqrîben 20 sal ez ê merim li ser vê avê. Ez xwe berê mişaxil bîm li vêrê bîm. Ez ê teqaid bîm. Ez vê gavê wextçekî bê xwedana tahiya. Kes guhê xwe naditê. Berê doktor hatin heyvê carekî hatin fehs dikirin, fehsa avê dikirin. Heke av kêm ba zêde dikirin klor. Heke kêm ba zêde ba kêm dikirin. Vê gavê ew nemaya. Rêveberê Nahiya Batêlê jî aşkera kir ku ava xezana Batêlê ya tendurist e, ji ber ku berdewam lijnên pizîşkî piştgirîna vê avê dikin û di raportê di wan de derdikevît ku av ya paqij e û ya tendurist e. Xetatê me yê gel rêveberiya ava Sêmêlê de hebûn ku vî xezanî jî berfireh keyn, mezin keyn zaîden ber tewsîa şebeka nav senterê Botêlê bi xwe de û niha jî me daxwaz ji çendîn minazama kiriye ku bihên harîkariya me bikin bo çêkirina vî xezanî. Nahiya Batêlê 17 kîlometran ji senterê qeza Sêmêlê ya dîr e û welatiyên wê gileyê ji netenduristiya ava xezana vê nahiyê dikin. Aliyên peywendîdar jî ava wê bi tendurist bînin. Bêwar Hilmiyên RT, Nahiya Batêlê.